Komîta Parastina Rojnamevanan ya Navdewletî raportek derbarî rojnamevanên ku sala 2018 da li ser asta cîhanî hatine kuştin belav kiriye. Di raportê de hatiye ku Sûriyê kuştina rojnamevanan da sala 2018 qonaxa duyem ser asta cîhanî bi destxava xistiye. Li gorî raporta Komîta Navborî ku di demat navbera yekî çilaya 2018 ta çardehê çilaya 2018 53 rojnamevan hatine kuştin û di nav vê hejmarê da 34 rojnamevan ji ber karê wan yên ragihandinê hatine armanc kirin. Her li gorî raporta Komîta Parastina Rojnamevanan ya Navdewletî ku Efxanistan di kuştina rojnamevanan di sala 2018 da di qonaxa yekem dabû. Ku 13 rojnamevan li ser destê wê hatine kuştin û Sûriyê kuştina neh rojnamevanan di qonaxa duyem dabû. û piştira Hind, Wilayetên Yekîtî yên Amerîkî, Meksîk, Yemen, Efrîqya Navrast û Kolombiya ne û di herî dawî da jî Brazîl tê. Ji ber vê çendê Komîta Rojnamevanan ya Navdewletî metirsî û dilgiraniya xwe derbarî kuştin û gefên ku rojnamevan li cîhanê rastî tên derberand. Ji alî xwe tora Sûriya mafê mirovan, raportek di sala borî de derbarî rêjeya kuştiyên ku li Sûrî hatine kuştin belav kiriye. Ku 604 ji rojnamevan û welatiya li Sûrî li deverên cor bi cor hatine kuştin. Pirraniya wan û li gor çavdêran bi destê rejîma Esed hatine armanc kirin. Bi tenê ji ber kobûyer, xwepêşindan, kiryar û binpêkirinên rejîma Esed ji cîhanê re eşkeret kirin.